5. پرزگریکن خوجی و هرمی و چارەسەریya netewaya demokratîk. Biqasî dewleta netewe di ti dema dîrokê de rejimeke dina dewletê ya çanda xwecî û herêmî hilweşandiye nehatiye dîtin. Dewleta netewe bi tenê li beramberî dewleta bajêr, demokrasî û sîstema împaratoriyê û weke dijberê wan bi pêş neketiye. Belkî jî ji van her du diyardeyan zêdetir, bi tevahî xisletên nasnameyî yên xwecî û herêmî bi qedexekirin, bi hilweşandin, bi dawervandina henavê xwe hew dayî wan ji civaka dîrokî bibe. Tevî vê rewşê, împaratoriyên herî navendî jî timî guh dane hiqûqê xwecî û herêmî. Pê dizanîn ku ya xwecî û herêmî dewlemendiye, bi îhtimam û giringî hew dane ku civak ji wan tên mehrûm kirin. Ji xwe rêveberiyên herî navendî jî ya xwecî û ya herêmî heta otorîteyên wan ret nekin, li dijî wan nebûn ku bibin xudiya rêveberiyên otonom ên bi erkên herî berfireh kemilandî. Dîroka şaristaniyê heta bi modernîteya kapitalîst dîrokeke ku bi awayekî nasnameyên xwecî û herêmî esas dikire. Her împaratorî û şaristanî bi hêza qadên xwecî û herêmî yên dibe xudiyê wan diyar dibû. Tevî ku dîrok ji tevahiya van nasnameyan pêk tê, dewleta netewe radibe wan înkar dike, hewl dide xwe homojen û weke otorîteya bi tenê ava bike. Bêguman ev yek jî bi têkiliya wê ve ya sîstema metînkarî ya jêre xizmetê dike girêdayiye. Kara herî zêde û meyla komkirina dewamî ya sermayeyê tê digîje ku nasnameya xwecî û herêmî çi qasî tasfiye bike, ew qas jî wê xwe deman bike û bigîje ewlekariyê. Dewleta netewe ya homojen bi tasfiyekirina çand û şikandina hêza xwecî û herêmî îddia dike ku netewa bi hêz dike û yekîtiya çanda neteweyî pêktîne. Ya pêktê jî yekdestariya metînkarî û hêza misteke olîgarkan e. Tevî ku yekîtiya çand û hiqûqê weke amûrê rewakirina metînkarî û hêza vê yekdestariyê bikêr tê, di nava xisletên bingehîn ên netewe û dewletê de tê hesibandin. Ji vê jî xeternaktir û wehîmtir, îddia tê kirin ku ji bo demokrasiyê jî homojeniyeke bi vî rengî şertekî îdeal e. Weke şertê giştî yê koletiyê mirov dikare maneyekê bide vê yekê. Eger demokrasî xwe bi rêvebirin û îfadekirina azad a xwecî û herêmî nebe, hingê mirovê çawa dikare wê tarîf bike. Eşkere ye, eger şertên neteweya homojen weke bingeh werin qebûlkirin, demokrasî naye avakirin. Heta ya ferdî ya xwecî û ya herêmî xwe îfade neke û berjewendiyên xwe yên çandî neparêze, demokrasî wê pêk neyê. Netewe parêziya bi destê dewletê çi qasî înkara demokratîk bûna ferd ya xwecî û ya herêmî be, netew parêziya demokratîk jî bereva ciyê wê ew qasî demokratîk bûna ferd ya xwecî û ya herêmî ye. Di çanda rojhilata navîn de ya xwecî û herêmî di her dema dîrokê de nasname û hiqûqa xwe bi hêz parastiye xwedî lê derketiye. Di tevahiya sîstemên şaristaniyan de rêz ji nasnameyên xwecî û herêmî re hatiye girtin û cih dane hiqûqê wan. Tasfiyekirin û tinehesibandin di rêveberiyên herî despotîk de jî weke siyasetekê heta dawiyê nehatiye meşandin. Kirinên bi vî rengî ji nîzama tasfiye ya ferdî û malbatî zêde nebihirîne. Em dibînin ku bi awayekî sîstematîk tasfiyekirina ya xwecî û herêmî careke din rengê faşîsê dewleta netewe piştrast dike. Di 200 salên dawî yên herêmê de dewleta netewe her ku bi hêz bû, tasfiyekirina ya xwecî û herêmî jî di zik hevde pêk hat û ev jî rastiya em behsa wê dikin nîşan dide. Bi tenê şerên ji bo pêkanîna dewleta netewe ya Iraqê û şerên li dijî wê ji bo bêrihmiya sîstemê û tinekeriya wê têra xwe delîl û ispat e. Eger derfet û îmkan hatiba dayîn ji bo xwecî û herêmî bi awayekî demokratîk xwe îfade bikin, belkî jî dewlemendiyeke çandiya maddî û manewî ya ji Swêdê bihûrî pêk bihata. Şerê Iraq hêjî di navê de ye, di derbarê çaresernekeriya modernîteya kapitalîst, zirardayîn û tinekeriya wê de bi gelek dersan tijîye. Hêmanên modernîteya demokratîk sîstematîkekin ku tê de herî zêde ya xwecî û herêmî girîng dibin esas dikirin. Hêmanê civaka exlaqî û polîtîk diyardeyeke ku li xwe cihê pêk tê. Hêmana civaka ekonomîk bi giranî xwecî û herêmî ye. Herçi qasî rewşa wê ya di nava netewetî û navneteweyetiyê de hebe jî li ser bingehê xwe bihêzkirinê radibe. Civaka ekolojîk hêmaneke ku ji xwe her tim li her deverê li qada xwecî bi mane dibe û tê pêkanîn. Civaka demokratîk di serê wan hêmanan de tê ku li ser komikên xwecî pêk tê.
هیمانا فرد جخوجهی و هرمی قد جعالی ناسنامه و بقاسی که قاسه جه حقیقت جی محروم و بپاره. بروا جیویجی چه قاسی چاندا خوجهی و هرمی تمثیل بکه نرخاوی و یا حقیقت جی او قاسی بلنده. نتوه دموکراتیک اگر کاربه درفت و امکان بده ناسنامه فردی خوجهی و هرمی باوی که آزاد خو ifade بکن هنگه پکته. نتوین خودی ناسنامه پرچاندی و جهرنگ بقاسی که میلدار دموکراتیک بوینه نه او قاسی جلگوری دولمندی و آشتینه. ده جواکا روشلاتا ناوین ده اگر شانس دموکراتیک بونه بده خوجهی و هرمی اشکره کوه بشکی مزن پرزگریکان به حسانی به چاره سرکرین و لداویه بهشتن. تاوی که ریو رسما دیروکی جیوه راستیه تمی دست نشانده که دولتان تاوی یا بویه بلا لهمبری دیروک خو کرده که. به برچافکن خو ین هوموژنیک این حسبان هر لدیروک دنره دولمندی مزن تکرنگ دبینه و دکه تکرنگ بدیتن و انجام ویجی فاشیزم و انکار راستیه جواکیه. د جواکا روجلاتا ناوینده هیمان چاندا خوجهی و هرمی زیده و دزک هفدنه. مدرنیته دموکراتیک وکه کرم به جیهانین و توری چارەسەریên mayînde ji vê rastiya wê re pêşkeş dike. Rastiyên xwe bi îfadeya azadiyan çi qasî veguherînin heqîqetê, weke civak û ferd wê di nava aştiyê de zêdetir şansê jiyaneke wekhev û azad bi dest bixin.